Jinavendan uçayan radyo denge gelden başkodarın heja irosi huye ki tabakı 2025 ekşemli Brüksel saat 11 lamede 12 emen uçayan dınava rojede peşkeş bekendem dem azadiye reberap huye. Licizire panele açtı u hakkate hatlı darxıstan. Sabah tuncel de panele açtı u hakkate ya kulun avcıya cizira şırnaqı hatlı darxıstan daxıvi. Tuncel da haftına xodet beje ger komisyonunu karbe biçe dibe şertu mercen hatine brez öcalan aj bu meclise verin afrandın. Kurdan erkalı sermeli xopek ani u dikke le devlet erka xopek naine dibe tercih veri rakirin u azadiya fiziki cidinavde derfete azadiye be afrandın. Veki ku devlet bahçeli gutte ve öcalan bakarbe be meclise u siyasete bike paradigmaya vi netene jibu kurdan jibu hemu gelen cihane riyek azadiye nişandı da. Parezer gezer gotun nen askerina mafi heviye ve bandoreli pevajiye bike. Jik komiteya hukukunasan aj bu azadi öhede parezer rezan gezer. Liser nedina Türkiye yalı mafi heviye u helvesta komiteye ji ani ferahı ve gut. Mafi heviye xodispere parasına rumetan buruvaniye. Türkiye ji hatta da xuyaniya seruke giştiye MHP devlet bahçeli ev maf na aniye zaman. Le dadgehe ji veke mijareke ku süce daha teditin. Dive pevajiye ku aştikte axaftan ji jibili gotine tuga vekna hatiyavetin. Jibu samiyeta pevajoy ure ve çunave dve mafi heviye jibu mahkuman hemuyan derbaz bibe. Mıxabın hina legelek girtigahan berdana bidahan mahkuman teastan kirin. Parezer rezan gezer heri David beje mafi heviye ne müjareke bazareye nırxeke bingihiniye insaniye hem mafi hukuka gerduniye hem jibu telafikirna şaşiyen beri derfeteke. Eğer Türkiye mafi heviye nas bike ve bandorele hezaran girtiyan bike. Levma ev mafi heviye giring dibinin u kareme bigirani ile serve müjareye. Cenaziye Mustafa Karatepe hat ve şartın Mustafa Karatepe nexweşê penceşerê bû di şeşê Çileyê jigirtika sîncanê tîpa fê hejmar du sîncanê hat berdan û duh li nexweşxaneyê jiyana xwe ji desta. Cenazeyê Karatepe piştî bicîhanîna Erkenolî li goristana Çavuşluya navçeya Ahmet Bismilê hate ve şartın Parlamentera Dem Partî Ceylan Akça û gelek siyasetmedarên Dem Partî û DPP di merasima ve şartına cenazeyê de amade bûn li goristana Keça Mustafa Dicle Karatepe axivî got ez serbilindim ku keça wî me ez bi tiştekê ku wî kiriye û têkoşîna wî serbilindim. Gotinên dawiyên bavê min wiha bû xemgîn nebin ez kê xweşim ku min jiyana xwe diriya têkoşînê de bi dawî kiriye. Piştî merasimê li mala Şînê ya Çavuşluyê sersaxî tê qebûl kirin. Li Norveçê civînên gel hatin li darxistin li bajara Friesland a Norveçê civînên gel hat li darxistin hevserokê kongreger Remzi Kartal beşdarî civînê bû û axivî Remzi Kartal silavkira rêbera Podest bi axaftinê kir. Kartal li ser hevsengiya hêzên herêmî rawastiye got hêzên cîhanê yên kapitalî ji bo berjewendiyên xwe biparêzin hewl didin ku jinû ve Teşe biden ruşlata navîn dema ku gefenli Tirkiye dîtin lezdan pêvajiyê devlet ji bi eşkereyî diyar kir ku ger ew pirsgirêkên xwe çareser nekin tiştê ku li Sûriye, Iraq û Lübnanê diqewimîne dikare li Tirkiye jî çêbibe. Divê em jinû ve bihêztir û xwe rêxistin bikin. Divê gel hem xwe bi rêve bibe û hem jî pêşenga vê pêvajiyê bike. Hevserokê kongreger Remzi Kartal di dawiya civînê de pirsên beşdaran bersivandin. Li Gransê şehîd hatin bîranên Kurdistanê li bajarê Lorintoyê Fransayê fermandarên pêşek Nurettin Sofî koçerê Urfa û şervanê HPG Bahtiyar Gabar bi merasimeke bibîranîn. Piştî rêzgirtinê sînevizyona li ser jiyan û têkoşîna şehîdan hat pêşandan piştre axaftin hatin kirin û axaftvanan îşaret bi rola pêşengiya Nurettin Sofî di şoreşa azadiya Rojava û têkoşîna fedaiya koçerê Urfa û Bahtiyar Gabar kirin. Axaftvanan gotina rêbera poya tevgera azadiyê ramanekê bêdawiye bi bir anîn û diyar kirin ku tevgera azadiyê de heman demede tevgera kedeye û gotin şehîdên şoreşa Kurdistanê
mînakên herî xurt yên vê rastiyê ne. Axatvan li ser banga aştî û civaka demokratîk a rêbera jî rawastiyan û gotin gelê Kurd û gerîla tişta ku kete ser milê wan pêkanîn. Divê dewlet û desthilatdarî ji gavên şember bavêje çalakiya bîranînê bi duruşmeyan bidawî bû. Girtiye 30 salan bi duruşmeye hate pêşwazikirin Mahfuz Doru Demir ku piştî girtîbûna 30 salan duh girtîgeha girtiya tîpa tê şakranê hat berdan. Mahfuz Doru Demir li Amedê bi girseyê hat pêşwazikirin. Komelê alîkariya bi malbatên girtî re tuay der malbata wî nûnerên partiyên siyasî welatiyan Doru Demir pêşwazî kirin. Doru Demir bi kevokên aştiye û duruşmeya bijî berxwedana zindanan hate pêşwazikirin. Doru Demir piştî gerandina govendê derbasî tuayî derê bû. Nasnameya jina ku li gola Wanê gumanbar jiyana xwe ji dest da bû hat dîtin eşkere bû duh li kêleka gola Wanê cenazeyê jinekî hatibû dîtin lê nasnameya wê nediyar bû. Li gor agayan piştî lêkolînan nasnameya jina bi awayeke guman jiyana xwe ji dest daye hatiye diyar kirin. Hat gotin ki navê wî Şîlantekî ne ji bo Şîlantekî û ji bajarê Colemêrgê têkildarî mijarê agahiyên zêdetir nehatin bi destxistin. Şewata daristanê li Kerboranê didome li qedexeya daristanê ya di navbera taxên Erbayê û derwan ê navçeya Kerborana Mêrdînê û mezra Xirabeka de şewat derket. Piştî ku nîştecihên ku pêşî müdaxaleyê agir kirin tîmên şaredariya Kerboranê çûne herêmê lê li gor agahiyan şewata li herêmê dewam dike. Êrişa çeteyan alî ser Tiltemirê hate şikandin. Çeteyên Dewleta Tirk hewdan êrişî derdora gundê Til el Lebanê bikin. Herêmên ku êriş li wan hatiye kirin dibin kontrola hêzên Meclisa Leşkeriya Tiltemirê de ne. Hêzên Meclisa Leşkeriya Tiltemirê di cih de bersivdan êrî şikandin. Meclisa Leşkeriya Tiltemirê diyar kir ku ji bo ewlehiya gel wê li hemberî her jûre êrîşan tê bikuşin. Li Swêdayê bi sedan kez daketin kolanan li Swêdayê bi sedan kez daketin kolanan û daxwaza xweseriya gelê durziyan kirin. Di çalakiyê de pankart û posterên ku daxwaza xweseriyê û derxistina hêzên hikûmeta Şamê ji herêmê dikirin hilgirtin. Her wiha gotin mafê me heye ku em siberoja xwe ya siyasî diyar bikin. Li peravên Morîtanyayê 69 koçber jiyana xwe ji destan kêşteke koçberan ku nêzîkî 106 kes tê de bûn ji Gambiya diçû 26 tebaxê li peravên Morîtanyayê noqiyavê bû. Piştî noqbûnê kêştiyê xebatên lêgerên û rizgarkirinê dest pê kirin. Li gorî agayan 69 koçberan jiyana xwe ji destanê tenê 17 kes saxmane. Xebatên lêgerên û rizgarkirinê ji bo bi dehan kesên di avê de wenda bûne berdewam dike. Berpirsên Koşka Spî derbarê şerê di navbera Rusya û Ukraynayê de axivî. Berpirs daxaftina xwe de balkişan servan xalan. Hin rêveberên Ewropî di platformên vekilî de piştgirî didin hewdanên serokê dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji bo bidawiyanîna şerê li Ukraynayê lêbele heman kes bi dizî van hewdanan asteng dikin. Mafê Ewropayiyan tune ku şerê li Ukraynayê dirêj bikin. Serokê Amerîka Donald Trump difikire ku heta her du alî nermbûnek têr nîşan nedin hewlên xwe yên ji bo aştiyê ranawastînin. Di vê derbarê de raydareke Ewropî ji Agîstoyê re axivî û wiha got em li hemberî van rexneyan matmayî ne. Ewropa niha li ser sepandina komek cezayên nû li ser Rusyayê dixebite. Belê godan ji menûçeyên 11 pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.